alaya rengin bi qurban pir ciwan û paqijî. Xwên rijandin pir kurete wan li her alî rijî. Ala rengîn pîroz û xweş te hil digirin biçin bi meş li ser milê xortên ciwan di nav te da ev roja geş. Alaya rengînî tu bi nav û dengî tu nîşana cengî tu silavê lêdin ey xortên Kurda. Îro me te kiriye hembêz rojek wê bê te bigirin bi rêz li seriya banan li nav eyvanan roja şadî bi xeml û hêz. Kesk û sor û zerî spî û gewherî nîşana zaferî selavê lêxin ey xortên Kurda. Te bi zîb û zêr tevda kildim roja cengê ez te hildim ez bimirim ger ez rabim jegerxwînim serbilindim. Alaya rengînî pîroz û şîrînî nîşana miskînî silavê lêxin silavê lêdin ey gelên Kurdan.